Roja Cîhanî ya Zaroyan li Deşta Mûsil hat saxkirin bi çendîn çalakiyan ji layê zaroyên ewê deverê ve û herwesa beşdariya zaroyên awaran. Dîsan bi evê helkeftê Rêveberiya Çavdêriya Geşepêdana Civakî li qeza Şêxan çendîn diyarî palvekirin li ser zaroyên bêsemiyan û bi taybet zaroyên Şengalê. Ez Aqtîmûs hatime vê carê bê dak û bav im. Bi vê hadiya û tişta wan bêhim za êxtîm im. Ez vê rojê li zarokê cîhanê hemî xirega pîroz dikim. Taybetî evê evê bê dayik û bab û yê Şingalê û yê babê wan DAIŞ kuştî û dakê wan kuştî û yanî êlçiya de mirîn dak û babê wan ez yanî ez vê rojê lê pîroz dikim. Bi rastî ev îro îro gelekê xweş e. Ez îda ez îda zarokê ê Şingalê hemû ka pîroz dikim. Taybetî êd bab û dak û êd wan ê mirî êd babê wan DAIŞ kuştî û dak û êd wan li destê DAIŞ de ez îda hemû ka pîroz dikim. Çeka Şingalê me dak û babê min ser jî kirin û daka min birin. Îvan Mîrza zarokeka xelka Şengalê ye û beşdarî di Roja Cîhanî ya Zaroyan de kir. Îvanê gelek hewl dan ku bo Dengê Emerîka bipeyvît. Lê ji ber ku babê wê hatiye kuştin û deyka wê destên çekdarên DAIŞ daye, lewma ji ber girîna xwe neşiya berdewamiyê bi peyvên xwe bidetin. Roja Cîhanî ya Zaroyan îro li deşta Mûsil û li qeza Şêxan hat saxkirin bi beşdariya sedan zaroyên Şengalê, ew ên babên wan hatine kuştin bi destên çekdarên DAIŞ û hîvî xwastin ku sala bihêtin Roja Cîhanî ya Zaroyan li Şengalê saxkene ve. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mûsil, qeza Şêxan.